Êvar baş temaşevanên hêja ez hêvî dikim ku em bernamekî xweş bi hev re derbas bikin. Îşev di hevmêvanê min hene. Yek jê cîgirê Serokê Giştiyê Pakê Kek Orhan Kaya û êdinê jî dîsa cîgirê Serokê Giştiyê Pakê Kek Bedran Acar. Her du bi me re ne. Beriya ku em dest bi bernama xwe bikin, belê wayê Kek Bedran hê ne amade ye. Kek Orhan tim xêratî serçava re hatî. Beriya ku em dest bi bernama xwe bikin, ez dixwazim vê heftiya derbasbûyî me sê kesên welatperwer û kesên hêja me wenda kiribû, salvegera wan bû. Ez dixwazim di derheq wan her sê bêjim. Belê, ewilê ez dixwazim behsa Mustefa Gazî ku di nav xelkê da wek Seyda dihat naskirin. Seyda li gundekî Swêrekê bawerke Şêxwelya bû. Tişkî wisa bû Şêxwelya Jêrîn. Li Şêxwelya Jêrîn ji dayîk bûye. Di 1958 da we li ser ekranê tê dîtin. Piştî ku bavê wî li Diyarbekir kar dest pê dike, ew jî neçar bi bavê xwe re bi malbata xwe re tê Diyarbekir dibistana seretayî û a navendî li Diyarbekir dixwîne û heta sala notî di nav refên welatperwerên Kurd dabû bi Kîp Dedekadeyê re û bi berdewamiya Kîp Dedekadeyê da jî xebitî, ez pê zanim. Seyda xwe wek alîgirekî Pakê dihesivan, timî ji me re digot, carna dihat me ziyaret jî dikir. Di navberekê de heta ew wek navendek çandê em bêjin merkeza çandê a Çarpel bi navê Çarpelê me li wirê jî ew xebitî, ez baş pê zanim. Seyda vê paşiyê hinekî nexweş ket û di sala 2017 meha 11 28 meha 11 jiyana xwe ji dest da. Bi rastî Seyda wek dewrêşekî bû. Timî xwe reş girê dida. Ji sola wî bigire heta kumikê wî, heta şal û cakêt û gomlekê wî tev timî reş li xwe dikir. Wexta jê dipirsîn digotin çima tu reş li xwe dikî? Digot xelkê min ku di binê vê zordariyê da, vê zilmê da ve ez şîn digirim, ev yanê protestoya min e. Seyda însanekî taybet bû, yanî ew di civakê de carna însanê taybet hene, Seyda jî yek ji wan bû. Mesela taybetmendiyekî wî Xwedê bi rehma xwe îşake. Me nedidî ku wî kumikê xwe ji serê xwe derdixist. Timî kumik li serê wî bû. Kumê wî li serê wî bû. Wextê ewilê şewqe bû vê paşiyê bû ku. Wexta şewqe bû Seyda erkî tevî şewqa xwe diçe nav nivîna xwe jî. Bûya way. Seyda gelek berhem, ez dixwazim behsa berhemê wî ji we re bikim. Gelek berhem jêman, bi taybet di derdora di sed berhemên em bêjin hunerê ê muzîkê ew î çêkir. Hem gotinên wî bi piranî gotinên wan berhemên wî jî wî çêkiribû û muzîk jî wî çêkiribû. Dîsa ferhengeke Seyda heye. Dîsa
گرزک ji zargotinên zarokan navê pirtûkeka wî navê pirtûkeka wî nifir û duayên Kurdî navê pirtûkeka wî dîsa baweriyên batil ên Kurdan dîsa komek stranên folklorik ji devera Silîvan Hewêl û Batmanê dîsa komek yani komek stranên folklorik ji devera Silîvan, Mûş, Xerzan, Şirnex û Batmanê min vana ew kir ez bawerim belkî zêde hê berhemê wî jî hebin însankî bi berhemdar bû bi rastî Seyda o însankî dixebitî xebatkar însanekî bû lê di alê aborî da mixabin rewşa wî pir nebaş bû û mixabin Seyda vê paşiyê nexweş ket û bi wê nexweşiya xwe jî çû ser dilwaniya xwe ez dixwazim ji temaşevanan re viya bêjim dema ku em bernama diqedandinê da em ê bi kulameke ku Seyda çêkiriye bi dengê Şîlanê em ê kulama wî xerîbim ez xerîbim godarî bikin ez ji vê gav da ji we re bêjim dîsa kesekî dinê ku em ê wî bi bîr bînin Mela Imadedîn e Mela Imadedîn yîtîz bi navê wî dinê Seydayê Gurdilî Mela Imadedîn yîtîz di sala 1934 da li gundekî bi farqînê ve girêdayî ji dayîk bûye û li gelek ba gelek melayên bi nav û deng melet yanî feqîtî kiriye û dû re jî îcazeta xwistendiyê bûye mele û bûye melê Aquva gund ew jî gundekî farqînê ye belkî gundê ew kibe jî wan gundê navbera Bismil û farqînê merim nizane kîjan bi farqînê ve kîjan bi Bismil ve girêdayî ne Mela Imadîn di derdora 20 sala da wî gundî meletî dike û paşiyê ew dema ku Şerafettin Elçî dibe wezîrê avadankirinê ew ku dibêjin çi bû bi Tirkî çi digotin min vêga navê wî bi Tirkî jî ew kir wî di wê wezaretê da bicî dike û ji xwe re dixebite li wir bayndırlık. Bayndırlık da wî bicî dike û dixebite mala wî ava. Seyda gelek berhemên em bêjin helbest nivîsandine. Helbestên wî bi nav û deng hene. Pirtûkeke wî vêga vêlba min heye dîwana wî ye. Navê dîwanê jî banga yekîtî bo azadî. Mesela helbesta wî bi nav û deng yek jê ez dixwazim ema di rêzik ji we re bixwînim jî çi gotiye ez ji we re bêjim a herî bi nav û deng ew helbest e qehremanê esra bîsta Mustefa Berzanî tû her bijî ey pêşewayê Kurd û Kurdistanî tû milletê Kurd te xelas kir ew ji bin destê neyar ruh û canê me fîda bin melce û amanî tû ev welat bo te midamî her minetdarê yeqîn bi xebata te ve jî ew xweş hekîm û loqmanî tû gelek dirêj e mala wî ava spas ji bo Seyda ez bawerim Seyda vêga vê li baxçekî cinnetê ye û li wir li ba wan navdarên me Şêx Saîd û Seyd Riza û Xazî Mihemed û Mustefa Berzanî û gelek Mela Mustefa Berzanî û gelek ên din li wirê ye Seyda û hemû cangoriyên Kurdistanê li hêviya ku em mizgînek xêrê bidin wana em mizgîna azadiya Kurdistanê bidin wan
شعبي وان الريان ما بخدي نزانم او اشقال بيان بسكنن ازويجي نزانم قالك سباس سيدارا وي روجي مال وقفه اسماعيل بشيكشي شاخه ديار بكر لوري ماوي ببيرهاني اجي تشوفور مالا وانجي افا ايكو وي دمي هاتن وري زاركي ويجاتبون هفجينا ويجاتبو مالا وان افا ايكو نابي سيدا دخوازن بدن جياندن كسين سسياكو امي وي ببير بينن اوجي دكتور جمال بوداق هوالكي مي باكي لفرنسا دما وجمال د زويجي من اوكريه د سال 1950 د ديان دا الفارقين جدايك بويه جمال دبستانا سرطاي و ناوندي الفارقين اخوان پشتيوي شو زانينگها حاجات تپل وري بشا كيمياء اخوان بشا كيمياء قدام وي دمجي دناف وي دماغ كو وي دخوان دادا كو فلان هبون دنابوان دابو يعني اوجي با اكتيف دناف حركتا كرد اوي دمي دابو و پشتیوی در باسی فرانسا بو چول فرانسا جبوی کو دکتورا بکه چو فرانسا لسر کیمیای و تزاخو به سرکفتنک باش تزاخو دا و خواست کو وره ولاد بزاروکه کردارا خدمتک بکه لی مخابن استیبارات دولتی ری ندای نچار ما جاردنه چو فرانسا او لور د پیشه خدا ام بجن خبتی حتانی 29 ماه 11 2020 لفرانسا جیانا خوش دست دا و جنازه ویهانین دیاربکر او مزلگها یعنی که و ادویم یعنی که شیطلخه و لور موی بن آخر ام جاردنه جمال باتاوی و حوال و هوگرین وی راد بیجن بلا سری و صاحبه جیوی هر اوی بهشتا رنگیم و بله تماشاوانین هجا پشتی وان هر سه بیر آنینان ام در باسی مجارا خو ببن وای دنگک ج کک بدران در نای خویای کو پرسکری کک وی هی د واره اینترنت دا آره تکنیکی دا نها ام هما در باسی مجارا خوی یکوین ببن ترکیه دبن قیرانک آبوری پر خورده در باست و یعنی enflasyon ج belki vay hat derdora 85 û rêjeya em bêjin hejariye li gorî sendîkaya mezin a Tirkiye ku jera divên Tirkiş li gorî wana 25,365 lîraya Tirk ji bo 4 kesa yani malbatek 4 kes herî kêm divê ku 25,365 lira tekeve destê wan lêbelê êko di mehkî da bi 7,000 û bi 5,000 û bi 4,000 dişkulin gelekin li derdora me tijene û li zarokê wan hene jina wan heye û yanî belkî 5 û 6 bin jî خدای از زوسا بجم یعنی تشکیج دسته من نایه از بجم خدای حالی کاری وان و بله که کرهان نها اقتدار tam دوی اوکی دا دواره آبوری دا کتیه تنگاسیک زور و پنشش مشون دا هل بجارتن هنه تدوی چه؟ او اقتدار دکاره به بگیجه هدفه خو گلو یکانی فی سپاس دکم هیوی دکم برنامه که باز به و هیوی دکم که همکاربن دنگ خوب گیجن تماشاوانه خو
her iktidar armancıya ve ko carek di eğer iktidar ve iktidariye devam bike eğer muhalefet beci خواسته کو پهل بجارتنه کی یا جی باوا کی به اقتدار و برنامه خو لگوره واتشته کوش خلقه رو گوتنا پیک بینن فقط براستی جوا که کو جناب تجی کرم کر ترکیه دقایرانه کی زیده گرانده یا سبب آن خیرانان هم محلیه هم جی ناونتویه فقط ناونتوی شر اوکراین و روسیا بال عبوری و بال تشتی خورک یعنی وکی گنم وکی رون وکی نوک وکی نیس براستی تاثیر خلو دنیای کرد او حقیقتک یا fakat kayran darayı ye Türkiye de esas evi de benge evi de şerre kurdaya. Bel. Şerre kurda mühim juanra. Çünkü yani ben Kurd bile ser barmanca kona kevin bile ne ben azat bile ne ben milleteki vaki dünyayı u نگیجن حق خوش بروی آویجی چیش ترکاره لازم با اوا نمیوم چپ با راست با متدین با فاشیست با قومنیست با هیچ نمیوم تف آرمانجان یکم بس بلا کرد نبن تشتکی نبن وکی ملتکی ناب نتوی ملتکی بشرف بناموس و بگیجن آرمانجا خو بلا تنه او نبا ابوری وان تک چویا خلکه برچی مایا خلکه ناگیجا درمان خو ناگیجا دکتر خو یا جی زاروک خو نادا خوندن yani hiç mühim değil. Bas yek tişteki mühim ecvana Kurd nebin veki milleteki navnetevi u negijin dava hakkı xo. Keko tedveji ev beka çiye beka devên beka. Nevan yani dahatu vana dahatu millete Türk yani dibêjin em şerê bekayê pêk tînin. Awa aynı yani dibe eğer Kurd bigijin hakkı xo mani ava Türkiye tek biçin. Em ê têk biçin belê. Türkiye tek biçin yani. Herî. Ha. İnce li serwî esasê tev siyaset dikin û ji ber wî wê jî nabin wekî xelkê jî. Nabin wekî milletekî medenî, milletekî ku refahê wan zêde be, milletekî teknolojîk bin, milletekî zanyar bin. Yani nabin wekî milletê xelkê. Baz wekî milletekî Rojhilatê Navarast yani Orta Doğu ku em paz dikin. Milletekî ji wan yani piçekî demokrasî, sê piç dîktatörî û diva mesela da Kurda jî bi xwe re kaşî dikin. Pekî Keko ez dixwazim tiştekî ji birayê xwe bipirsim. Gelo çima gelê Türk em bêjin Kurd newêrin. Çünkü Kurd hema dengê xwe bikin wan tepeser dikin û divên hûn terorîstin wan davên zîndana bi 10 sala bi 5 sala wan di zîndanan da dihêlin. Lê milletê Türk çima dengê xwe ji vî îşîran nake. Nabêje ya ji bo Xwedê pêxember we çima ew qas nan biha kir we çima viya biha kir ya ji bo Xwedê ev şer bira bisekine em şer naxwazin. Yani îndî têr nake qeweta me jî a dewletê jî têr nake. Çima viya nabêjin? Ev 100 sala ideolojiyê Tirka ew e dibêjin meselê millî pêştirê her tiştê ye bo wan. Yani famekî dana milletê xwe ew fam jî ev e ev sinorê ku nika me çêkiriye sinorekî axir e. Em dewletekî wisa bûne nîvê Balkanê ême bûne nîvê Avrupayê ême bûne nîvê Qafqas ême bûne em hatine li derekê helqîne eger ev jî têk biçe em hiç namînin li dunyayê.
يعني فهمك يوصد أنا ملتي جبروي أوي يعني دهل بجارتنا هذا لكم جوين هذا ديك تشتك بيجن يعني برشيبون نميمة يا ميوم أوا ترك لفي جغرافيا ده بفي أوي كاربن بجي يعني بلا كرت نجيجن حقيقو بلا ترك جبرتشا بمرنجي نميمة يعني أو فهم يعني او سيستما اري او دوام كان فهمتنا ملت خو وملت سري ويدا ما افتشت مايا دبيكو امبرتشي بنجي هيش ميومنينا باس بلا موكي خو مينن لفي جغرافيا ام بمينن باس بلا كرد نبن وكي ملتك الدنيا خوديه معفو وآزادية خو بله کسکی که به اصل ترک باور که بلکی ج کنیای وجمتره بارش ünlü اوی پرتوکک نویساندیه به ناو ترکلük sistemi aynen viyane tarif dike viya tarif dike yani dve li Türkiye sistemek boxo çebiye indi xalqi wî zane ko gere beje çi gere korevi jî beje çi gere qîzavî jî beje çi کو چه بیجه وی ضراره ببینه کو چه بیجه وی بلند ببه دوی هر تشت او لگورا خو ایندی هیم بونه خلق جی هیم بیه ایجا از خوازم بالا تبکشینم سر تشتکی دن جخینی به آبوریا ترکیه مرد ویقه ده ام بیجن پولیتیکا خوی دروادا جی پرسگریکن وی هنه پرسگریک به امریکا را هنه gelek rayedarên Tirka dertên wezîrêwanî Hindurîn derve dertên hema bêje Emerîkayê wek hevalbendê terorîzmê binav dikin. Emerîka jî li du Emerîka bûn ku F-35 bidin wana nedan wan F-16 xwestin hê jî F-16 jî Emerîka wan divewtîne ez dikarim wî bêjim. Dîsa Konseya Avrupa جبر هن کریارن ترکیه هم ماده هشبر و فلان و بیوان نارکوتیکه و هم جی جبر مثلا او جزاین آبوری کل سر روسیه هات سپاندن یکیتی اوروپا کو ترکیه وان اوکتکه وان جزایا به معنی دهیله لسروی ناکوکید نابروان ده هنک باز دکن کو ممکنه کو کنسای اوروپا Türkiye endametiye jî dûr bixîne û dîsa em zanin ku di navbera wan û welatên İskandinav da jî problem hene ew ne endamê NATOyê ne jî lêbelê dixwazin têke nav NATOyê û Türkiye merc daniye pêşiya wana herî dawî min îşev min nûçeyek xwend Swêd Kurdekî me Dêrsimî reben girtiye û ji bo ku teslîmî Tirkiye bike wî amade dikin. Tê çi bêjî tê divan mesela da çi bêjî. Ama bi kurtasî ji kerema xwe. Lazim mirov hakikatê bibîne. Kek Henîfê mamosteyê coğrafya Türkiye, erdingeriye Türkiye bi rastî li noktekî gelek mühim de ye. Yani sê tarafî li her sê tarafî deryaya navbênê Avrupa û Asya'da ye û îro gelek Suudê wan baş îş dike. Yani şansê wan çi ye? Şerê navberê Ukrayna û Rusya Türkiye di coğrafya xwe de kir aktorekî herî baş. Wa kir ku Amerîka nikare tiştekî jêre bêje. Wa kir ku Avrupa nikare tiştekî jêre bêje. Çünkü noktekî wisa da ye ku îro Türkiye yani bindesta belkî hinekî fakat eşkere û bi xurtî eger piştkiriya Rusya bike bawekî diye û bi vî halê xwe bimîne bawekî diye. Ev ye şansekî mezin ji berû ew ê ne Avrupa ne jî Amerîka yani zêde nikare li hemberî wî da ewkek tund bigire helwestekî tund bigire ama şansekî zêde ye yani hele hazir û pêşeroj de ji wê bêxuyan ji ber vî şansê wî
و gelek tiştê bajî bo xwe karbin bikin ya û di hilbijartinê de jî wê vî tiştê bi kar bînin werin wê çawa bikin wê karbin şerê Kurda bikin li kê derê wê bikin wê li Rojava bikin yani em ê werin ser wê mijarê Keko em ê werin ser wê mijarê beruya wê yani ardîngeriya Tirkiye ê ku îro Tirk di serî hukumdarî dikin bi rastî li derekî zor mühim e yani wekî min got navbênê Rûsya û Avrupayê yani navberê Asya û Avrupaya û gelek noktekî mühim de ye Tirk jî yani fikrê xwe bi vî ji ber ku ser vî coğrafyene karin li gel Amerîka jî menaqeşe bikin û karin li gel Rûsa jî wekê dî jî li gel Îraniya jî karin menaqeşe bikin ji ber bi rastî di noktekî mühim de dijî. Belê Kekoran te behsa hilbijartina kir cardinê em werin ser hilbijartinan mixalefeta Tirkiye û mesa şeş partî wê Kekbedran hat Kekbedran tim xêr hatî dengê xwe bek Denk tê erê deng ya ne çavaj veya xelas bûn. erê ema piçkî weka ku cizirtî heye ha Weleke goja kulaklığı bergu tuzanı. baş e tamam ew ça Kekoran te bisekine em ê hema vê pirsa ku min ê ji te bikira ez ê ji Kekbedran bipirsim Kekbedran me behsa îxtidarê kir ku li hindir û li derva çawa ketiye nav em bêjin ewkekî wisa xurt ewkek mezin tundiyek mezin li serê heye di alê aborî da di alê polîtika derva da dibin zextên mezin daye em încar werin ser mixalefetê em ez dixwazim ew mesa şeş partiyan ê mixalefetê ku hatin ba hev wê rojê li otelekê çi otel bû li otela Bilkentê ewana civînekî çêkir civînek çapemeniyê di civîna çapemeniyê da gotin ku em ê sîstema Tirkiyê biguherînin em ê ewk bînin Tirkiye em ê demokrasiyê bînin Tirkiye em ê azadî bînin Tirkiye yanî em ê dadweriyê bînin Tirkiye ama çi gotinê xweş hene gotin û di ser de gotin em ê makazagona xwe jî em ê biguherînin behsa 84 madeya kirin min wan madeyan hêr di nava wan 84 xalan da yek xalek jî behsa Kurda nake îcar ku Kurd negîjin hin mafên xwe ên herî nerm ên demokratîk yanî wek zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê wek em bêjin ku van girtiyên siyasî bên berdan wek van navên gund û bajaran ê Tirkî biguherînin cardinê navê wan kevin ê Kurdî tiştê wisa piçûk ew dahî di wê ewka wan da tune nexşereya wan da tune behs nekirin tê çi bêjî Keko evana dixwazin çi bikin ev dixwazin ku me Kurda bi vî awayî behsa demokrasî û azadiye û filan bikin û me bixapînin keremke Keko ji bo bernameyê ji bo xebatkarê Çarpel Medya ji bo te û ji bo Kekorhan serkeftîn û spasiyê dixwazim lê di vî warî de bi rastî dixwazim hinek tişt bêjim ez nizanim çi qas wê li ber dengêm tê Keko erê dewam bike ez nizanim çi qas wê gotinê min li naveroka bernamê bike yanî ez ê bixwazim fikr û remanê xwe jî li Tirkî çawadnêrim li welatê xwe çawadnêrim li dunyayê çawadnêrim bingehî di fikr û remanê xwe lê bêguman li ser Tirkî jî merekare hinek tişt bêje qenaeta me ew e rêxistin û siyasetvanê Kurdistanê dibe berî her tiştî xwe münaqeşe bike ciyê xwe ronî bike daxwazê xwe ronî bike
اگر وانا نکه ام بقریان داگرکری خو کبن ام بجن چل تارانه هیه چل بغداد هیه çil Şamê heye, çil Ankara'yê heye, bi baweriya min de em ê her bi tiştê vala û ev 100 sal wan jî çi anî serê me jê bêtir ew ê bîn serê me. Eger em bixwazin qencakê bi gelê ne bi dewletê wan ji xwe ez bi navê neyartiyê bi nav dikim her çar dewlet neyarê Kurdanin. Kurd dibe gelek baş, gelek ronî, gelek bi zanebûnî, gelek bi dil xwe tarîf bikin û daxwazê xwe ronî bikin. Eger Kurd vêya bikin, qenaeta min wê fêdê wan li gelê Îranî, li gelê Ereb, li gelê Tirk jî çêbibe. Ana ew ê her yani bi rastî jê hatînin, hinek ji wan 1500 salin, hinek 700 salin dewletin, ê her dawiye jî 89 ya da 100 salin bûne dewlet. Em yani ji dewletbûnê dûrin. Bi vêya re dixwazim vê jî bêjim, niha hevalo nirxandina Tirkî bêguman naskirina dewleta Tirkî ji me re pêwîst e. Qaryana gitê de ye, sıkıntıya gitê de ye, çi dike, çi nake pêwîstiya wê heye. Lê bi rastî ne asas mesela me. Ez bi xwe weke şexs ne di wê baweriyê de min, ge em ê karibin vana lîskê dewleta Tirkan bi vî şeklî bi hinek zimanê xwe, bi hinek daxwazên demokratîk xelit nêfam kirin, dibe em van bixwazin. Lê bi vana em ê nikaribin wan dibin zorêxin û em ê wan bînin ser masakê. Masakek axaftinê. Dibe quwetek me, quweteke Kurda ji dervî parlamenta, ji dervî hilbijartina quwetek wanî civakî, siyasî di nava civakê çêbibin. Biya min ez ê vê jî bêjim, hewcîgir rêxistinên Kurda ew ê bi hêzên Îranî re, bi hêzên Ereb re, bi hêzên Tirka re ew qas zemanê xwe xerç bikin, ew qas zemanê xwe bidine, dil dixwaze û daxwaze gi Kurd zemanê xwe bidin xwe bi hev re di nava beşa de, siyasetê di nava beşa de gikaribin alîkariyê pev bikin, gikaribin riyê xwe ronî bikin. Eger başûrê Kurdistanê keku ez karim tu bêçi ez ê wek te bikim, lê bi rastî jî keko dibe em mesela xwe pêvajoyê de rast bixwînin. Em rast nexwînin, em ê 100 salê dinê jî bi lîska Ecem û Tirka re û Ereba re em ê heru werin, em ê nikaribin bi ser tişkî kevin. Mesela muhalefetê gite weke pirs kiribû, ji roja ewilî jî de hêviya min ne ji muhalefeta wan, ne ji iqtîdara wan, vana partiyê dewletê din. Dewlet li ser tunebûna gelê Kurd ava bûye. Dewlet li ser îmha Kurdistanê ava bûye. Eger em dewletê bi vî şeklî nebînin û em hesab û kîtabê xwe vî şeklî nekin, em ê nikaribin pêş dikevin, em ê nikaribin fêdak me li gelê wan jî çêbibin. Kurtayî ez dixwazim vê bêjim, hetanî Kurdistan ji bin nigê van, ji bin nîrê wanî zulm û zalimtiyê xelas nebe, ew bi xwe jî nagên tu demokrasiyan, lê karê wanî demokrasî, hilbijartin karê wan e. Me eleqeder dike, bi vî hawî me eleqeder dike. Ji bo em nêne lîskê, ji bo em wan nas bikin, Kurd dibe yekîtiya xwe çêke, li Bakurê Kurdistanê hêzê Kurdistanî, hêzê gi Kurda diparêzin, hêzê gi mafê gelê Kurd ji ziman bigir û heta serxwebûnê, eva hêzna di çerçewakê de
اگر کاربن بنجم هف و اگر کاربه به بش خویدن اجره تکلیا دینه براو دخوازم ها داویه و بیشم نها دنیا جنوه ده تی پای کرد کرد و پای کرنه ککو ام ورن دنیای جی ام نباشه ورن سر دنیای هم ورن اوتیل وانی اش مساوانی ششی ککو هر Yani- شش پارتی جی هر شش پارتی وان جی جخوا از باورم پیوستی تو نگم تعریف بک جخواش مب رونیه خویایه کینه ککو جتبا رونیه لی بله جبوی همو کردان نرونیه ام جی جوی بانه خبر دادم بله از دخوازم ککو دخوازم به مجارا به مناقشه نها گوری me تشکیجا کردی جسره سدین او دوسسه لباشور کردستان وقتا دنگ دنگ چه بو کردا گوتم سرخوبونه دخواز ایگ مسئله تف هفدکو صافی ناکه ریخستون و ریوبره کردانه لباکور جی وری لباشور جی وری لروجلات جی وری لروجاوا جی وری جوه بونه از دبیم ام لخواه گرن پیواجوی راست بخوینن قارب ببن برسی و پیواجوی با مسئله وان البجارتن وانه اوش خور لحف بکن وانا ها AKP demek ve 22 sale لسر اقتداره دنیا داویا دنیای جینای هر بچاوا وانا جبو ایریش سر کردا وقتا ایریش دکن گش پورت لی خورات کن دسته خورات کن سبه AKP و MHP جی وقتا وانا الاقتداره بن گه ایریشی ما کردا بکن اوه گش دسته خوراکن و تلی خوراکن yani ez bi xwe dixwazim ev dewlet qels bibe ew dewlet di hundirê krîzê de be karê gem bikin em ê çawa karibin ji wê krîzê fêdê bibînin dixwazim vê bêjim hêviyê me ne ji şeş partiya û ne ji MHP û AKP û ne ji parlamenta wan û ne ji derewê wan heye spas بله ککو orhan از دخوازم بپرسم جنابته نها یک قلجدارولي دوی لیویا سیه مهیون از هنک تشتا بیجم sürprizim var. Çizanım yani Erdoğan radve betaybat leviye ve o mebasa de ittifaka kir le ittifaka dijiye heye HDP u wan partiyen çep en Türka wan jî ittifaka kedu azadiye ava kirine hatta îro do bas kirin ku HDP ew jî basa ew jî dike basa ittifaka Kurdistanî jî dike bi Mehmet Emin kardeş ra Parti Demokratik Kurdistana Türkiye ra peyvendî danîne û dixwazin ittifaka Kurdistanî canînê zindî bikin. Hema bi kurtasî ji ber ku way çil deqê me qediya em hê di mijareyekî dane hê sê mijarê me hene û ez zanim ku îşê te ji ecele ye ji wê bonê hema bi kurtasî tu behs bikî. Yani Mamosteca 3 Kasım 3 Aralık û 16 Aralık jî bo Kurda hiç tiştekî nagore. Çünkü ew partiye îro Meclisê Tirkiye'de tên temsîl kirin bo xwe xetekî danîne. Yek geleke em hiç pasê Kurd û Kurdistanê nekin. Wekê dî problemên nava de çi ye? Yani aynı wekê teraziye avê ye. Yani ev nizm bibe wê here wir, ew nizm be wê here wir. Yani êdî wekê ku alternatîfê siyah xuya dike wekê HDP û hevalbendê wî jî ew jî bi vî fêmê bi vî fersendê bo Kurda wê hiç tiştekî nekin û nakin jî. Zêdebarî jî zararê digîje Kurda
جبر کو وکی على اساس كرد دويدا خو خيادكن فقط او حركه جي هذا بجي اول بندي ويجي daha ziyade şmafu azadiye kurda Peter tu diçin ko Türkiye bakın demokratize yani Türkiye demokratize bakın nako tu armancaki nine ko bejin valam tuazın mafi kurda bedan ya jî heqê Kurda bez ew kirin bê safî kirin ya jî Kurd ji bo Kurda em tiştekî bavêjin yani heta îro ev tişt nebûye û alametê wî jî nîne ku wê bibe tu emarekî jî tune tu işaretekî jî tune ku ji îro pê ve wê du maf û azadiyê Kurda tev bigerin û hereket bikin ji ber wî ew ê ev meclisê ku vêge îro hem Partiyê Kurda yani elesas bi navê Kurda û hem Partiyê Tirka bi vî fikr û remanê xwe tiştekî wê ji bo Kurda nekin yek tiştekî heye Kurd ê li dervê van ya jî hinekî zextê li van bike bêje bira bi navê Kurda hûn dertên rê 6 milyon radistînin feqet ji bo Kurda hiç hûn tiştekî nakin yani gor qenaetê min li gor bîr û baweriyê min eger îro HDP ya jî êko bûyî navê ev 30 sala siyaset dikin ev 20 sala jî meclisê de ne hiç rojek tenê vî parlamentoyê vî meclisê astank nekirine ji xwe eger astank kirbûne wê li wê nemabûne wê wan li wê nehiştibûne inca lazim e Kurd tevî yani hem hareketê wan ê siyasî û hem ev Kurdê welatparêz û demokrat êko ked û emek têde dane êko heps xwarine êko koçber bûne êko mala wan vîran bûye geleke hareketê siyasî yê Kurd û Kurdistanê rêyekî ji wan re vekin pêşî ew ê ku di vî famê de ne ew werin bihav û dû û bidin pêşiya milletê rêyekî ji milletê re vekin ew çi ye yani di hinekî rewşê de yani mirov kare wirde hereket bike yani îro çi ye mesela PAK hinekî talebê acîl ragihand li nava xelkê de ew çî bû mesela dibe yek geleke zimanê dayîkê bibe zimanê perwerde dibe geleke navê partiyê bi Kurdistanî ew partî karibin rehet hareketekî siyasî bikin û wekî van tişta 6-7 xala da PAK talebên acîl ew kir li ser van talebê acîl mirov kare bike ji xwe armancekî û em Kurd tev yani wekî Kurd wekî hareketê Kurd li dûvî armancê yekîtîkî çêbikin ya jî yekîtîkî nebe jî wekî çî dibêjin yani hevpeymanîkî çêbikin û du van armancê xwe em hereket bikin ew ye dibe zext yani hem nava milletê de daha zêde hişyarî çêdibe û di nava Tirkiye de jî zextekî mezin kare çêbike heta kare bi rastî di vî mesela dû ew dû beş çêbûye îro parlamentoya Tirkiye'de yani yekî ji xwe re dibên îtifaqê Cumhur yekî ji xwe re dibêjin îtifaqê millî yani di noqtekî zêde hesas de ye eger Kurd karibin li vir helwestekî baş bigirin karin hinekî armancê xwe hinekî ku normal milletekî hinek ji Tirka jî ku karibin wî tiştê qebûl bikin bidin pêş li ser wan helwestan li ser wan armancan karin hinekî rê bo xwe vekin yani ji ber wî gelekî pêşî Kurd li ser van talebê xwe mahsûm li ser van talebê xwe rewa li ser van talebê xwe însanî bidin pêş
وبابر حركت بكن از تخمین دکم و باور جی دکم و کاربن اگر بچوک بجی ریکیش خوره وکن پس اوره و نر یا آزادی کردستان با یا فدرال یا جی özerklik ya jî serxwebûn nîme ew tiştekî dî yani ew wê nefesekî bistîne. Spas Hiç evîn tune yani HDP bi vî famê û îtifaqê millî û îtifaqê cumhur bi vî famê ji bo Kurda hiç tiştekî wê nekin û geleke Kurd hêvîkî ji vî tiştê jî nekin. Belê spas. Belê ez jî dixwazim ama bi di hevokan ez bêjim. Mesela HDP de ez dixwazim tiştek bêjim. Ahmet Türk serkirdeyek HDP'ye yani Rûspiyek wana ye. HDP bi devê Ahmet Türk wisa xwaneyê ye bê bazarî û bê ti tiştek dibe Kılıçdaroğlu ku eger bibe berendam em Kurd dikarin dengê xwe bidinê. Yani em ê dengê xwe ji bo çi bidinê? Em ê li ser çi li hev bikin û dengê xwe bidinê? Tiştek nabêje. Bi tenê wî îşaret dike. Ev ya jî tê wa tê ku ew mejiyê çep ê nava HDP di hundirê HDP da dixwazin Kurda kanalizeyî CHP û Kemalizmê û wê muxalefetê bikin û saxwanê dike. Min jî migo ez hema vana bêjim ez dirêj nekim. Em derbasî mijara xwe didiya bibin. Mijara me didiya eva nêzî sê mehaye ku li Rojhilatê Kurdistanê xwepêşandan hene. Ne bi tenê li Rojhilat bi rastî. Bi taybet li Belûcistanê jî. Heta ez bawerim şehîdên herî zêde li Belûcistanê ne. Ez wisa dizanim. û li Azerbaycanê jî îndî dest pêkirine û ew erebên Ahwazê jî ew jî rabûne ser piya û rejîma fundamentalîst a Îranê jî awakî tund bi ser wan datê. Yani çekên giran dike nav bajara û teqel em bêjin malan jî dike. Lê belê wisa xwanê ye ku xwepêşandana nikare îndî rêl pêşiya xwepêşandana bigire. û hetanî îro li gorî saziya mafê mirovan a Îranê 448 kes hatine qetilkirin, 6 wan zarûkin, 29 jî jin in. Belê Kekbediran tam dibe navberê da jî Serokwezîrê Iraqê çû Tehranê. Çima ez wî dibêjim? Çünkü Tehran vekirî behsa operasyoneke bejayiyê a leşkerî li ser Başûrê Kurdistanê dikir û di wê demê de Serokwezîrê Iraqê çû Îranê û ji alê reîsî da hat pêşwazîkirin. Gelo ew ê çi xeber din? Ew İran bi heqîqeta xwe ew ê dikaribe operasyonek bejayî bike û wê xwepêşandan bi Kurda herin ez dixwazim tu hinkî li ser vana baxivî keremke. Ku berî veya belê ez ê Kurd fikra xwe bêjim. Berî veya hemam du gotina bajî qenaatan de di ser re hate gavkirin. Mesela İttifaqê Sisiya û HDP. Di wî warî de eger müsaade em ku bifetilin em naqedînin. baş em naf Yani 5 deqê me qediye keremke bêje belê yani qala Ahmet Türk û piştgiriya Kılıçdaroğlu lê ev du ro ji xwe dihate famkirin di nav Öcalan û di nava Selahattin Demirtaş de eger bi dizî bi jî têkilî heye îro di sê ro
di medya sosyal de hate famkirin gemerik resmî serî lê dayê dixwaze bi Öcalan re hevdîtînê bike. Niha qenaeta min de ev mesele Ahmed Türk derbas dike. Ev mesela Qandîlê û mesela İmraliyê. Ahmed Türk yek ji vana û car jî wexta zêde sîpop dinepixe Ahmed Türk belkî xelit nêfamkirin ez nabêm zilamtiya çi dike ya çi dike. Tekilî Ahmed Türk di siyaseta dewletê fireyê wî karî dike tim jî kirî, do jî kirî, îro jî dike. Lê ya girîng ya gi qerar bêdan ya gi qerarê bike qenaeta min Öcalan û Demirtaşê ez bawerim wê bênc em hevdû jî bê çawa 10-12 salê ji Tifaqîya Rojavayê Kurdistanê tiştek derneketiye ji va tifaqna jî wê tiştek ji Kurdan re derneket. Ne ji a Cumhuriyet û ne a millet û ne jî givanê ji xwe re dibêjin Keko tawan tişta gotibû tu dubare dikî ya. Yani dema me derbas dibe ez ji wê bonê dibêjim. Tamam Keko. Eh. Tamam. Rojeratê Kurdistanê. Ew ê çi divê ku Kurd çi bikin? Niha Keko em karin car em giş însanê kar xelitî jî bêkirin û em karin fikr û remanê me car newekhev bijî. Hêvî dikim, rica dikim. Keko min tişkê wisa negotiye? Ne, Ez behsa demê dikim. Ez behsa demê dikim. Pêncî û di deqê me qediyan em mijara yekî hê neqedandiye ez mecbûrim midaxele bikim Keko. Keko Orhan dibêje di saetekî dan biqedînin ma 8 deqê me. Keko bira Keko Orhan bipe yani godar bikin ne mühim, ne girîng. Tamam. Yani ne girîng veya ne girîng. Tamam keremke. Niha mesela madem yanlış fehm dike ez indi dengê xwe nakim. Ez yanlış fehm nakim, dicî de fehm dikim, rast fehm dikim. Bi te karî yanlış bê. Lê ez yanlış fehm nakim. Niha Keko ana derketina bernama bêgûma nebe sînor e. O sînorekî te jî heye. Tu jî li hember hineka saetê te hene ez wê dizanim. Lê va bernamana gerek fikr û remanên me ji teref civatê de bê famkirin. Te berî vêya ji mir got dibi tu zanibe lê civat nizane. Yani ew tespîtek rast bû divêk em fikrê xwe kar xelit bikarê rast bi. Em bi civatê bide famkirin. Tamam kerem. Rojelatê Kurdistanê ne yani tirsek me heye dixwazim ji wê de tirsa xwe bêjim ji destpêkê de. Hêvîdarim ge ew ê carek din Kurdê Rojhilata Kurdistanê bi tenê nemîn. Ew ê va qetîlama ji teref dagirkera de ev kuştin, ev vêjeriyê, ev rebenî, ev her tişt. Ge ew ê careke dilê weke agirekî mere avê lekê vemirînin nemîn. Ji bo vêya jî gir nebe du hêlê gi vî karî bikin û karibe dengê xwe bive dunyayê, gi karibe dunyayê jî bi vê meselê bihesîne û karibe piştgiriya dunyayê ji bo Kurdê Kurdistana Rojhilat. Yek Kurdin dibê vî karî bikin. Yani rêxistinê Kurdê dunyayênin ê ji li Tirkiye û li Rojava û li Başûr û yek jî di destê rêxistinê Rojhilat de. Rêxistinê Rojhilat eger karibe vê pêvajoyê gorî konjektora siyaseta dunyayê di cî de karibe bixwîne û gorî wê karibe helwest bigire ez li wê baweriyê de mim ew ê heger nere dewletbûnê jî qenek hilmeke pir baş ew ê bêstendin ji bo paşerojê ew ê karibe
bingehek baştirîn çê bibin. Nagivana nebin, yani agez ditirsînim ev e li Bakurê Kurdistanê deng tune. Li Başûrê Kurdistanê ji xêndî şermezarkirina parlamento ne xelk, ne dengek, ne tiştek. Li Rojavayê Kurdistanê ji xwe eleqa xwe jê netanî yek rêberiyê dikin, di vê dawiyê xwestin jê fêdê bibînin jin jiyan azadî, xwestin mesela Kurda, mesela Kurdistanê, mesela İranê jî bi jin jiyan û azadî girê bidin. Hêvîdarim siyasetvanên Kurda, rêxistinên Kurda, ew ê di vê meselê de ew ê hîn şiartir bin, ew ê hîn helwestê erênî him helwestê gorî demê karibe bistîne. Yani eger Başûrê Kurdistanê weke hikûmet, weke hêl bêjin em ji sînorê cîranê xwe re qîmetê rêdidinê û hurmetê rêdidinê bi rastî pêşiya me nepironî. Yani ew sînorna ne sînorê cîranê wan in. Ew sînorna sînorê Kurdistanênin gi wan beş kiriye û her rom me qetilama derbas dike û me dikujin. Heta nîgem negejin hilişmendiya kewerê karê Kurdê Îranê jî ew ê nepir baş bi spas. Ez jî spas dikim. Keko Orhan, ez dixwazim ewlêviya ji cenabê te re bêjim ku eger dematey kivşkirî kingê qediya tu dikarî xatir bixwazî derê ez û kek bedran em ê dewam bikin. Ez dixwazim viya ji te bipirsim di derheq rojhilat da. Til Başûrê Kurdistanê dijî. Te ez bawerim çünkü carkê Arzu Yılmaz hatibû Diyarbekir konferansekî ku me amade kiribû hat wek axaftvan di konferansa me da cîgirt. Cark bû, di car bû hat yani ez zanim. Îjar Arzu Yılmaz divan demê dawî da di nivîsek xwe da dibêje gerko Tirkiye têkeve Rojavayê Kurdistanê ew ê İran jî têkeve Başûrê Kurdistanê. Ew ê Başûrê Kurdistanê operasyonek bejahîl Başûrê Kurdistanê pêk bîne. Yek, ez dixwazim di tişta bêjim. Yek, ew ê İran li ser Kandîlê jî operasyon çê bike an nabate. Ê di diya mümkün e ku İran bi Başûrê Kurdistanê operasyon çê bike. Ku çê bike wê encamê wê çi bin? Ew ê ev hêzên navdewletî hevpeyman, dewletê hevpeyman ew ê çi helwest bigirin biya te? Ji ber ku tu li wirê dijî ez viyanê bi taybet ji te dipirsim. Belê. Yani O dûra jî kek Orhan, o dûra jî di derheq xwe pêşandanên Îranê da bi taybet dîtinên te çi ne? Belûcî û Kurd û Ezerî divê çi bikin? Ew hereketa Farisa a mixalefeta wan ra çi pêwendî deynin di wî warî da jî tu dikarî dîtinên xwe bînî ziman ez ê kêf xweş bikim. Mamoste ji dixwazî li pirsê duam dest pê bikin çimku ew her Tamam. du zor aleqeyan bi yek û du vegirê da ye yani her du tişt. Rast e. Çi yani ev meselê ku ev heftê û pênc heştê roj bi kuştina keça Kurd Jîna Emînî û heta îro bi rastî beriya wî jî gelek weqat çê bibûn. Yani beriya wî de jî gelek serhildan çê bibûn, gelekî narazîbûna xelkê Îranê. Yani wekê Faris jî, wekê Ecem jî, wekê Kurd jî, wekê Ereb jî, wekê Belûcî jî çê bibûn. Feqet ne bi hindî berdewam bibûn û ne wekî ana êko çêbûyê hewqez bi der û dor û daha zêde li coğrafyekî mezin hereket bibû.
يعني هنك جي لوكال بو لكردستان جي لكردستان روجلات جي هنك لوكال بو ناف فارس جي ناف عجم جي وك چید بون باز زیده لوکال بو نوسا فرابو نوسا برفرابو و نوسا زیده جی ناف ملت او ملتین کو ناف ایران ده دجی یا جی هر یکی بناو خو کوته تعریف کرن وکه بلوچستان وکه کردستان وکه آذربایجان وکه فارستان فلان نه هندی بناو بو جی yani lokal بو ev tiştekî dî bû demek wekî ku Tirk bêjin şûr îdî di ewkê xwe de hindî nikarbû bisekine çî di telîsê xwe de nikarbû bisekiniye derket dervê telîsê li vir herî tiştê mîyûm û xeterê herî mezin hereketekî bêrêxistin bû yani belkî di nava Kurdistanê de hereket birêxistin me belkî li Belûcistanê jî tozekî birêxistin me belkî nav Ereba de jî hinek hebe feqet ev ya birêxistin nav milletên ku îro bi erdê Îranê tê tarîf kirin nava wan de rêxistinekî mezin tune ku vî bibin heta serî û rejimê îro faşîst yê İslamîst têk bibin bi rastî ne di wî çerçevê de ye yani dibe ku belkî ji vir û salekî dî ji vir û 2 salê dî bibe wekî nimunekî ku hereket û tevgerên Kurd û êvan miletê dî navxwe de weke li başûrê Kurdistanê li Iraqê çêbû îtifaqekê çêkin li ser zemînekî û ku dinya jî wan naz bike bi wî tiştê pêkhatinekî çêbe ancak bi ser bikevin nexwe bi îro her roj Kurdistana Rojhilat Kurd li piyabin jî wê nikarbin dewletê Îranê biroxînin pirsê yani ji ber vî yekê jî Îran di ji wextê ava bûye heta îro û bi axir ava 200 sal vir de jî her siyasetê Îranê ew e ku şer li dervê sinorê xwe bihêle li ku der bihêle li Iraqê bihêle li kê derê bihêle li Sûriye bihêle li kê der bihêle li Beyrûdê bihêle dixwaze ku şer île di wî xetê Li Yemenê bihêle baz li Yemenê bihêle baz nekeve nava Îranê ber wî avê yani dibe ku ecebe êrişê başûrê Kurdistanê kare bike bi quwet kare bike ew quwetî heye feqet siyasetê başûrê Kurdistanê îro ku hem Avrupa hem Amerîkî bi rastî emiyetekî zêde didinê ez dibêm û mesela dunya bi xwe bi hêzê xwe helwestê xwe bi ticaretê xwe îro li başûrê Kurdistanê hene ku Îran were bikeve başûrê Kurdistanê wê tenê ne ji Kurda re xeter be wê ji Amerîkîya re jî ji Almaniya re jî ji Holandiya re jî ji Fransîya re jî xeter be yani ez dibêm yani wê hewqa cesûr nikaribe hereket bike yek baz bi vî tiştê kare çî bike zextê li Kurda dike zextê li hikûmetê Iraqê li hikûmetê Baxdayê dike ku îro sê pay hikûmetê Baxda jî bin kontrolê wî de ye zextê li wan bike bêjin wa Kurda li sinirê bikişînin hindiro û bêçek bikin baz Kurdê Tedbêjî keko tedbêjî Mihemed Sûdanî kişandin Tehranê wê guhê wî bikişînin kesinlikle kişandin kişandin ne yani mirovê wan e Sûdanî mirovê wan e feqet tiştekî dî heye tiştekî dî bi rastî îro li Baxdayê yani du rêçê cuda ji avidû çêbûne yek nav erebê şia ku dibêjin geleke merceh Iraq be temsîliyetê wî sedir dike û hêzekî zor xurt e di do ev êdî malikiye û ebadiye û êdî ye inca nika Kurd di pozisyonekî bi rastî di pozisyonekî gelek giring de ne û îmkanatê wan jî zêde ye çimku eger Kurd ji hikûmetê vekişe tê wî manê ku
باغدا Em ê werin wêrê keko. Em ê vêga vê werin wêrê jî. يعني بلكي Dixwazî jî يعني او تعديتك مازنا فقط الجور قناعتي من ونكاربا ورا عرض باشور كردستان يا اشغال بك يا تجاوز ذكي مازن بك. Bele. Kek bedran tiştekî ku tu ji bo Îranê zêde lê bikî heye? دو نقطه از دخوازم بیجم که کو کرد یک قناعت آمده yani ev serhildان هندور ایران گدام بکن وکه که اورهانگو ایران جی ترکی جی سیاست آوه تجار بسالای نخوازه ناهیله در ناوا وان در شرچه به و دکشینن جدر و قناعت آمده گدام بکه و مداخله بکه قناعت آمده لی مداخله که نوه کم دبین گه اوه اشغال و الحاق بکه yani karibe wan perişan bike û dihundur di wan berahevde. Yani ew rewşek wiha gorîme eger berxwedanê Îranê dom bikin ew ê wiha bibe. Vê nokteyê de ez were difikirim. Yani ez ihtimalê didim ê gi müdaxele bike ne gi bi çek û askerê xwe bê têkeve û lê bimîne. Yani ve ekonomiya xwe siyaseta wê ji hev tar û mar bike ji xwe berê bingehek Îranî li wir heye karibe wê bingeha xwe bêtir têxa hereketê karibe bike yek a du da ez dixwazim vê bêjim ji xwe tüccar ne li Tirkî ne li Başûr ne li Rojava ne li Îranê Kurd nikarin dewletê wan hilweşîn û têk bibin. Kurd karin xwe xelas bikin. Yani karê hilweşandina dewleta Tirka, karê hilweşandina dewleta Farisa ne karê Kurda. Yani ne çekê xwe karibe hilweşîne, ne cakî wanî wer heye, ne nüfusek wanî wer heye. Lê Kurd siyasetek xwe bicivînin ser hev û bi konjektora rojhilata nêzik û rojhilata navîn û bi xwecê dunyayê re karibe siyaseteke rast û di cî de bike qenaeta min e karibe piştgiriyakê ji dunyayê jî bistîne. Di wî warî tiştê ku Kurd bikin vê demê giraniya xwe tev diaspora Kurdê dunyayê li Kurdê rojhilat bi xwedî derkevin divê vî kara bêkirin. Spas. Ev her du noktana bixwast. Ez jî spas dikim. Kek Orhan ger ku tiştekî ji bo Îranê tibê jî tineve te gava dinê te behsa nakokiyên navbera şiiya xwe bixwe kir. Em dizanin ku de piştî hilbijartinan navbera siyaseta Kurd a xeta xurt. Xeta xurt kî bû? PDK bû, Partî Demokrat bû. Navbera wan û Sedr xweş bû. Xwestin ku bi hev re serokkomar jî hilbijêrin, serokê meclisa xwe jî parlamentoya xwe jî hilbijêrin û serok yani hikûmetek nû jî bi hev re ava bikin. Lê serokê parlamentoyê para Sunniya bû ew hat hilbijartin lê Kurda li hev nekir û serokkomar nat hilbijartin hikûmeta nû ava nebû û tundî derket arozî derket li Bexdayê teqel hev kirin alîgirên Sedr parlamentoyê îşgal kirin lê di paşiya paşî da Kurda û şiîyên ne hevalbendê Sedr înca êdina li hev kirin PDK bi wan re li hev kir serokkomarekî nû ava kirin serokkomar yekî ji yenekê bû lê belê bi îşareta PDK bi Akek Mesûd hat hilbijartin û Mihemed Sûdanî jî bû
سەرۆکێ حکوومەتێ ئیجاد ناوە کووردا و حکوومەتێدا ژی gelek pirsgirêk hene pirsgirêkê Kurda hene çi ne yek bütçeye yek jê mesela maaşê pêşmergayê yek jê maddeya 140 yek jê dadgeha bilind e wê behs dikin ku wê ji bo maddeya 140 li jineyek bilind ava kirine wê ew li jine dest bi kar bike û serokê hikûmetê jî goheya 6 meha em ê wan nakokiyê navbera Bexda û Hewlêrê hel bikin heta di mesela dadgeha bilind mesela îro biryarek wan derket ew mesela dijina li Başûrê Kurdistanê gotin ku kesekî jina didiya bîne mafê jina wî yekem heye ku xwe jê berde lê belê Bexda wê yasayê baş be şand go evyanê li gorî makazagona Iraqê nîne di makazagona Iraqê da mafê dijina heye û nikarin biyanê ew bikin dertê holê ku nakokiyê wan berdewam in tu dibêjî çi be ev Sudanî ew ê di 6 meha da dikaribe van nakokiyan çareser bike ew ê di mesela maddeya 140 da çi bikin ew ê Kerkûk ji destê wan ereba derê ew erebkirina Kerkûkê ew ê bêseknandin tu çi dibêjî keko berê bêm vê pirsê cenabet ji rojhilat noktekî dî lazim e mirov pas bike yani bi rastî hereketên siyasî yê rojhilat gelek aqilane hereket dikin yani Jîna Emînî rast e jinekî bû jinekî Kurd bû fakat temsîlê jinê Îranê dikir yani mirov vî tiştê nikare ku dinya li ser vî tiştê îtifaqkî kiriye hereketekî masûm hereketekî normal yani hinekî karin serê xwe jî vekin hinek karin serê xwe jî bigirin ev yê gelek ku nebe sebebê kuştinê însana dunya ser vî tiştê îro piştevaniya hereketê Îranê dike û Kurd jî nikarin vî tiştê te nehesê bikin bêjin na wala jin serê wan girtî be û vekirî be hiç mühim nîne ya sergirtî ya servekirî bê kuştin jî hiç mühim nîne em dû Kurdistanê diçin dû azadiyê Kurdistanê diçin ew ya dibe manekî ku xwe ji vî tiştê ku dinya serî îtifaq kiriye jê tecdîd bêkirin ji ber wî ew Kurd wî tiştê nakin Kurd bi rastî aqilane hereket dikin û vî tiştê xwedî lê dertên û ji ber wî yekê dunya piştevaniyê vî hereketê dike ku îro Kurd bi rastî jî pêşengiyê vî hereketê dikin ev noktekî mühim e a du meselê Iraqê kek Orhan et xwazim di wir da tekev navberê bi rastî ev mesela Jîna Emînî û xwepêşandan tiştên karên xêrê jî çêkirin her dû PDK û her dû komele jî gîştin ev jî ciyê kêfxweşiyê ye ji bo me Kurdan na her du PKK her du afû her du PDK di berê de îtifaqê xwe îlan kiribûn û îlankirinê wan bû hêzekî mezin bo xelkê rojhilat aynen rast e wisa û dûre ew tasîr li her du komala kir di wextekî kin de ew jî gîştin ev helwestê xwe kirin yek aqûbet li serê me bakûriya ve jî wekê dî jî wazanim do ya jî îro li gel pakê jî daniştibûn yani dixwazin ku hêzê xwe bikiniye ku dixwazin ku bibin opsiyonekî xurt li Rojhilatê Kurdistanê meselê Kurdistana Başûr û meselê Baxda jî bi rastî beriyê hilbijartinê Iraqê Kurd li gel Sunna û li gel Sedr pêk hatibûn eger di hilbijartinê de bi ser bikevin wê bi hev re hikûmetekî çê bikin li Baxdayê bi rastî wekî jimar bi ser hev diketbûn feqet hinek qanûnê wan hebû hinekî tedaxulê derve hebûn nikarbûn meclîsê bi 220 kesê
وکن حتی کو سر و کمار هلبجیرن چونکو جبو هلبجارتن سر و کمار گلک 220 کس المجلس حاضر با جارة اول فقط بله نه کرد نه سنه و نجی صدر هزه وان تیرا ویتشته نکر صدر براستی يعني اسكارم بيجم كو سياستكي غلط كر او كو اگر از خوش سياست وكشين مو بلكي خلكي ورا بدون مبكب بيجي الا ورا بكبه بيتنابا دورنيت كو خلكي بدون كبه ونابجه بيتنابا رابونجا في مجلس وكشيا وكو عايدي ون دور بر هفته سيكس هری پارتی مازن بون و هری تمثیل مازن جی و مجلس عراق ذکر بونا توی استفاده کردن وقتی که استفاده کردن لگور قانون عراق یده که وانانه وکی احتیاط او احتیاج 65 کسی وی مخالفت کتنا مجلسه به او وازانم يعني هنكي دبندا جي بيكاتن باوردكم لقال بادا كيجي لقال يانا كيجي لقال هنكي حزب الشعاية عربا جي بيكاتن قلتنا من حكوماتك تشيكل وكي صالك دوام بك او حكومات جارك ديه البجارتنا كي بيش وقت شيكا او جي تخمين دكم بفيتشتي راضي بو انجا دوان چند روجه پاشیدا براستی يورو كرد طبعا قدپه يعني پیدا که باشور کردستانه هم بجماره خو هم بلوست خو لنقطه که زور مهمه لبعضه اگر يعني ایرو ملقل برادره که عاقفی يعني مگو بریه که اف حکومت بی آبا کرن تشتكي رسمي يعني دوكمانك رسمي هيا كون أما لقل في حكومات يا جامد في حكومات ياك دو سي چار پيج هم تشتا طلب دكن ونبيك بينن تشتكي سايقو يعني نابري پدكي اوه ايرو سرکردای في حكومات عراق آوا کرنا يعني قلتنا هم سر تفاعم يعني چي يعني سر فكرك سياسي هم پيك ورن نكو هم بچن مجلسه ام بيجن او مثلا مسئله کردای کام دست خولدن اره یانا وی اوه گوش خو تعودوز کردستان چنامه براسیاجی دوی فکر دمه يعني بالدست الدان نل تركيا نل العراق نل ايران نل سوريا چنامه چونکو نفوس آن زیاده یا اوج کرده زیاده ترن فقط بله خو پارتی آزادیا کردستان جی وساد بیجه دبی مثلا لسر معصیت چاره سر کرن نل پارلمنتویا بله اینجا تفاهمه کی yani femeki pozitif çe bu yadnavanda avant işte kodbejin ve çebin az nedvi kanaat edema fakat ve her tişte red bikin az nedvi kanaat edema çünkü eğer pedakş hükümete bikşe hükümet delveşe vakti hükümet delveşe Irak براستی بقاد شر yani vekşandine pedake ندلي عربا دا يجي ندلي إيران فارسا دا يجي چمكو إيرو daha زيادة مثلا taraftar İran daha زيادة مجلس دان taraftar Türkajid meclisi dana بله abi usta denge ki şey bu ya ev denge mümkün et işte bazı şey be yani çiye mesele bütçe belki mesele petrol gazı belki mesele maaşı peşmerga وبلكي مثلا هم عنجي كي باشابا چمكو لهنا كي منطقة هيجي داعش خورتا هيجي كارا ورا هيريشي قدام لوان دبرين مادة سد وتشل بالتايبت او لوان دبرا پر خورتا ابراسي بلكي يعني بيك ورن والي كي باش جكوردا لكركوك يجي تايم بكن ومثلا براسي يرود خطري يعني اويكو لكركوك دجين يعني هنك جوان ظلم وتعدي عربة يديني كان الجيه خم منهم يعني دبا كويت اشتجاو كن دبا مثلا اتفاق كابو كو بريطانيا وامريكا جد ناف دبون
کو مسئله شنگال جی حال بکن تا به وقت مسئله شنگال حل بویه مسئله خرماتو جی و مسئله کرکوک جی و باوکی بلکه حتی مخمور جی باوکی و و حال ایران کک اورهان و ایران بهله و ایران بهله yani حشد İran شعبی و پکک و بهلن İran tişteke bemçi perdeke noktaki gelek mühim de ya. Yani ستون هری ستونیه وی حکومته وقتی او ستون خوفکشی نه اولوشه yani Irak ve tek biçe. Jiberuya mümkün heneki tişe bikin. Yani ya ve İran tam bir bakodiye Irak'ı ya ji Irak'ı mecburi ve vi ji Irak'ı derken yani. بله کام کک بدران جی Mesele گهداری بکن Kek Hanefi mesele Irak'ı yani ev mesele kod bece mesela lejne madde 140 bu ya mecne ev şu berij ya bu ev 2005 vakti ko kanun esası ço dengdan li Irak'ı ev habu ev lejne habu ji fakat ev lejne aktif ne bu ya iroji ve aktif ne var اوی دی سب ثابت بیجی yani vediysa yani PB akfandın seri bir haber verdin fakat vecarik din mesela ne be seri mesela o belki peşer o ilbijartı ne kiçeba du ilbijartı ne da heji ko kanaat ma o ilbijartı ne ko darvaz da bu paj da ma heji denge kurdal Kerkuk zedetra ve Kurd bağvaki nafkoda ittifak geçirken ve lisaranek işte pek varın pedeke uyanaka belki vali ki baş vaki koçava iro mesela yanaka خواستکو برهمسالی وکی سرکم آرمینه فقط پیدا کرد ناو یعنی ده نامزد تکیدی نشانده او بو سرکم آر ایراقه ممکنه کدوه دهی دنگه کی چه بیانه جارک دیج ناو یعنی که یا یعنی که 3-4-5 کس تثبیت بکه بجا پیدا که جوان 5 کس ها کی جب خوازه بلاو بباواری و وکی دیجی وکی اندامپی مجلسه daha girani deste peyda kede ve ev vakti Necmeddin Kerim de rahmetli rahmet Xwedê lê be ku bi rastî vî axir 2 salê beriye bimre helwestekî zor baş girtibû yani dengek ya bû meclisê ew meclisê welayetê Kerkûkê de mümkün e carek dî bi vî awê bimeşe yani. بله سپاس بله کک بدران تدویجی اوی ایران امریکا انگلیس دولتین عرب و ترک اوی بهرن کو عراقی برای لباهرونین و پرسکریکی خون چاره سر بکن تچد ویجی كاكو قناعتام ده نه سنية عراق نه علوية شيعية يعني بسر خو بخوا بديناميك خو هندري بمسألة نكار چاره سر بکن و نکار به سردست ولات خو دولت خوش بیاش کو دردخم نجه سر خود دبین روژا 2003 حتی رو 20 سال چه بویه وقتا بغداد ته چو او کبر لسر کبر نه ما و نه اردی ما و نه صدام ما و نه تشتک ما اگر نجو کردا با شیعه و سنیا نکاری بو بغداجی محافظه فکرایا از ته بیرا مگشا پیشورگا جو کردستان دوچون نوبتا بغداد کرن ناتوریا بغداد کرن باشه نه باشه او تشتکیدم نگه دخوازم وی بیجم دخوازم بی بیجم اگر ایران قاربه و جی انگلتره جی امریکان جی فرانسا یعنی جی هزین اوروپایی و هنک هزین عرب اگر بقدینه براستی اوینه هلتو حکومتك لهفكري جي البغداد چه ببه و لكردستان جي سري سدي 45 خستن بندست خو اشغال
حزب شعبی و طرفدار قوی هنکی دم پیش دبنه بلکی 45 بکن 55 بکن شیچ yani ez bixwe İranê werdinêrim ne Erebê Bexdê ne jî Kurd bi serê xwe nikarin İranê bisekinînin welatekî mezin e bi şer nikarin wê bisekinînin teknîka dest ne teknolojiya di dest ne qenaeta min de ev şerê ev tiştê li hundir İranê derketî ne xweber derketî yani ez nabêjim qet dînamîkê hundir tu Yani pêçiya derva tedvêjî têda heye. Vêm ez werê difikirim. Rast Amerika têda heye. Amerika ve peymanê xwe. Belê belê ez zaten vî karî û êgê hinekî jî dixwazin cîr cîna sînora jî biguherînin Amerîkayê ji ber wê ez wek Kurdekî jî siyaseta Amerîkan li Rojhilata Navîn û li gelek ciye dinê ji bo Kurda baştir dibînim. Yani ji ber em Keko ku tu Amerika biyayî. he Te İranek hewqa xurt. Te bixwasta ku li ser piya binîne. keko tu Bibe zanî xwedî atom bombasî û temamê Rojhilata Navîn têke destê xwe te bêhişta. ez ê îtiraf bikim di vê de yani gez ana û hişê min wehaba wekî hişî min nedir. Lê de nizanim Amerîkan di bin re bi kwîraya xwe, bi zanebûna xwe, bi projê xwe, bi têkiliyê xwe dunyayê tiştekî dişîna tiştekî didi. Qenaeta min de bê Amerîkan İran xurt nebûye. Ya tenê qenaet vê. Yani Wexta bê şa Amerika li pişta İranê bû keko. belê belê yani wexta şah nana piştî şah. Tedî piştî hefte û neha şah têk çû û dest danı ser zilamê wan û zilamê wan hinek revandin û hinek mahkeme kirin û nizam hinek çer kirin û piştî wê jî di qenaeta min de têkiliyê wan û Amerîkan yani tim bi ya di ser Almanya re ya di ser İngilîziya re ya di ser cîkî dinê re yani ez werdifikirim. Tu bêje ava dest de deyîna lê ez na Amerikan li Rojhilata Navîn yani wextanî heştê û neha de sîstema Sovyetê têk çû li çend ciya xera kir û ava kir ew jî jêr dibêjin Doğu Avrupa ülkelerî li wa derna hinek tiş dewlet ava kirin JPV ketî ku xera kirî û avabûn tê tune. Yani belki ev siyasetek, belki tiştek Mümkün e. dayı belki zamanek yani belki em têra wê nakin. Yani merekarê fikrê xwe bêje tişta bêje lo ji bo tiştê mere zanibe bi cî wereyê ji tespîta zêdebûn gerek hinek zanebûn di dest mere de be. Yani ew Keko dest bi tenê enviya dizanin newsa. Enviya dizanin Amerîka jî, İngiliz jî, Ewropa jî li gor berjewendiyê xwe tevdigerin. Ez ê mînakekî bêjim ji birayê xwe re wexta piştî referandumê ketina Kerkûkê. Di ketina Kerkûkê de eger ku ne bi desteka Amerîka biya yeneke nikarbû Kerkûkê bide heştî çavî jî nikarbû Kerkûkê bistenda. Amerîka û İngiliz li pişta wan bûn. O zanibûn ku wexta Kerkûkê bidin heştê şabî ew Kerkûk weka ku bidin İranê bi wî awayî dibe. Wî jî dizanibûn dîsa kirin. Berjewendiyê wan wisa dixwest. Em bifetilin ser Iraqê cardin. Gelo tu dibêjî ew ê Kurd û Ereb dikaribin li ser hinek tiştê ev nakokiyê nav xwe lehev bikin. Kek Orhan dibêje ez pir bawer nakim. Ew ê dîsa ew Tirk dibên ya navber û dîtin. Ew ê hema wisa li ser kaxit hinek tişt çê bikin lê di fiîliyatê de ew ê çê nebe. Tu çi dibêjî? Qenaeta me jî weke Orhan yani bi xetê qalind wek wî difikirim. Tenha wê destê xwe serê Kurda bidin. Yani hinekî werek tedî tişt li pir
kêm ew ê pêk bîne û ji wê pêk jî wê karê xwe car jî dom bikin. Yani Kurdê Erebê ji vira karlî derkevin, qenaeta min di Kurdê zerarê bîn. Tiştê ku Kurdê evî dikin. Nihake Orhan baştir zane. Eviye me mezinin keko. Belê niha li Kerkûkê îde mal û milkê Kurdan e ma. Yani dajon ser gundê wan û gundê wan dixin bin destê xwe, erdê wan, makînê wan, xaniyê wan, malê wan, milkê wan. Ez bi xwe nebawerim em tim carna belkî di zîvirin werê dibe ya yani di zîvir hêla tûîş keko em weke milletê Kurd xwezî em bin destê Emerîkaniya vana, xwezî em bin destê Fransiya vana, xwezî em bin destê İngîlîziya vana. Evdeki em nîn bûn em çawa bikin. Lê sed car mixabin em bin destê hovê Ereb û Tirk û Ecemin. Em bin destê wan in. Tucar ji ser me ranabin, bira em bê baş bizanibin. Du tişta dibe em Kurdek bira tenê Kurd bi dibe em pê rilhev bikin. Dibe em Kurd siyasetvanê Kurd bêne cem hev ama li ser bingehekê. Yani bingeheke daxwaziya li ser ax û ava xwe karibû xwe îdare bike û wek dibêjin statûa navê wê çi bi firebûn û tengbûna wê. Ez dixwazim dibir me pirsekî bikim keko. Li qusûran nenêrî. Min te dasek nandin. Ez dixwazim hêdî em ber bi rojava da herin, em herin Şengalê. Em ji Hewlêrê herin Şengalê. Li Şengalê em zanin ku vê gavê hemahengîkî di navbera heştî şabî û PKK da heye. Hêzên ser PKK. Biya cenabê te ew ê dewleta Iraqê bi berayîn bi Kurdara tedî Şengal jî di nemsa Kekoran Şengal jî di ewka maddeya 140 de ye. Belê. Ew ê li Şengalê heştî şabî û PKK rêveberiyê teslîmî xuşk û birayên me êzidî bikin. Cenabê te di wê baweriyê daye gelo. Keko dibên em danîna Hizb-ı Şabî bibînin kê danî armanca danîna wê çi ye? Eger em vêya tê bigêjin em ê hêvî nekin ge ew ê hêzê Iraqê herin ser û wan ji destê wan derxiwe herêmê û ew ê karibin teslîmî xwediyê xwe bikin. Ez bi xwe qet tişkî wernafikirim. Mesela PKK ji hêla min de ronî ye. Yani PKK karib ku ji Kurda biqetîne, ji axa Kurdistanê biqetîne, ew ê wira biqetîne, tedbê Ereb dibe, tedbê Tirk dibe, tedbê Fars. Ew birayê wanin divên haqarin kardeşliyê. Heger tê bîra te demek berê di televizyona birayên me Yezîdî de pîrekek temsîlkarê wan derket got eger ne em bana ala Kurdistanê tucarî nedat, ala Iraqê nedat bira. Wê wer ala Kurdistanê li bir bû. Daha ne hewce ye em tedî vir dibidin, wê dibibin, camêre ew dibêjin, ew îtiraf dikin, dibe em hevin, em ê vî karî bikin. Lê yek karê xwe kêm dikin, nabîne, ya jî temam nake, qenaeta min de hêzê Kurdistanî ne. Edrem ew jî ji qeweta me hinek tişt ji qeweta me derin keko. Erê ez bawerim mamosta ji xwe dînamîkê me pir tahrîb bûnin. Ez wê terim. Em qelsin wek millet jî em qelsin. Lê em bi hişmendiya xwe qelsin. Qenaeta min hişmendiya me qelsin.
tenene mesela mey fiziki qals. Yani hişmendi em ide warbûnin em ji xwe dûr diketinin em dişibin hemberî xwe. Yani me weratiye divî warî destperin em qalsin lê dibe em vêya serrast bikin. Kes nayê bêguman bê bayê derve nabe vanê gixwediye dünyayê li hukûm dinyê dikin bê wan nabe lê em jî tune bin kes nayê ji mertûkarî jî nakin. Yani dibe hinek em jî mesela millet û zanîva çîrokna li bajarê te herin dibêjî mesela jinik û melê gote heger minok li ser nigê pêlikê minarê nera şandina yadê nîzan wê çer biba ya tu zanî. Erê nebêje. Na nabêjim bo wê çer biba. Ez nabêjim. Keko Yani ez dixwazim ku tu îndî di sînorê Şengalê da derbasî Rojavayê Kurdistanê bibî. Niha wek ku cenabê te jî dizane Efrîn dibin dagirkeriyê da ye. Hêzên bi ser Tirkiyê da û tevî Heyet Tehrîr Şam ku digotine Nusra ew jî hat. Ew êdina têr nedikirin ew jî hatin ketin nav Efrînê. Her roj jinên wan direvînin, zarokê wan direvînin, fîdye ji wan dixwazin. Dest datînin ser Erdoğan'a, ser axa wana. Rêjeya nüfusa Kurda ji sedî notî zêdetir bû beriya dagirkirina Efrînê îro hatiye serê sedî sî. Hatiye wê derê. O ji xwe girê spî û serê kaniyê hinkî dijî nêzî wene. Belkî vêgavê hûn pê zanibin ku dibin çi zilm û zelaleteke dane. Ew têr nake îjar vêgavê Tirkiye divê ez ê têkevim Kobanê jî, têkevim Minbîcê jî, têkevim Tel Rifetê jî. Tê çi bêjî? Gelo ew ê Tirkiye dikaribe têkeve wir. Rêvekiriye ya nevekiriye. Em zanin ku him Amerîka hem Rusya nigeriyaniya xwe êşan dide. Yani pir zêde naxwazin ku Tirkiye têkeve yê. Lê wisa bi tundî ku tu têkeviye binê raha pêçiya xwe ji wan re jî bilind nakin. Wisa xwanê dike tê çi bêjî Keko? Keko vî warî de ez dixwazim berê de tevayê giştayî de niha hûn pê zanin şerekî mezin di nava Rûsya û Amerîkan li dunyayê tê kirin. Deng tê Keko? Erê. Ez godarî dikim. Belê, îja bi vî şerîf girêdayî de herêma jî de bawer îde werbûye gorî menfîetê wî şerî kî karibe kê zora kê bibe kî karibe bi çiha wî müdaxeleyê arana hevdû bikin kî karibin hêzê berê li cem wan ji wan biqetîne îde şerekî werê jî li dunyayê çê dibe û vaya li Rojavayê Kurdistanê jî pir ronî tê xuya kirin. Ev şera niha ez bixwe bi wê girêdayî ez ne di wê baweriyê de min gi Rûsya ew ê tu carî bi meselake ciddî ji Tirka re bêje ji vir ji were qedaxeye dibe hûn nekevin vir. Kare hepkî asêbûnê çêke ji bo hinek tiştê din bi dest xwe ji bo Tirka. Yek kare orta wan û Amerîkaniyan NATO kare bi tûj jî bikin. Di vî warî de karê gi Rûs dikin ev. û veya tê hesat menfîeta Rûsa jî. Lê wexta li Amerîkaniyan nerim ez dibînim ne wek Rûsayî. Yani menfîetê wan jî ne wek ev. Niha dewleta Sûrî tu pê zane demeke dirêj mütefîqê Rûsayê dibin bi wan vebû û Rûs bi eskerê xwe bi îstixbarata xwe bi sermayê xwe li wir bûye. Îja Keko ez ê têkevim navberê deqekî ez têkevim navberê Kek Orhan dixwaze ku derê
ادوین برama به دقیقه دو دقیقه دیتنین خو بین زمان و گوتنین خوی داوی بیجه و دری از دم دوام کرد. نه دقیق دو برا چه خوازی برا ویج امیلی گودار کرم که کورهان. زور سپاس که حنیفی براستی دعوی لیبوری نیتکم. تیچی بیجی اما به چند هبوکا ده مثلا روجاوا دا تدویجی اوی بقایده ارزوی الماس ببه یا نه اوی ترکیه نکار بته که به روجاوا قناعت من وی ترکیه بکه به روجاوا وی تکه بیه بله سبب اساسی نه مسئله سبب البجارتنیه کویش خوره بکار بینه توازه کو خط کلوی چکه دبره ده کمر عربی دیگوتم وگه وبکه کمر ترکیه اره 2 کیلومتره امریکا بلکی نبدلی به فقط امریکا و مجبور ببه چما و مجبور به چیم که ترکیه کارا ببه پسکرک مسئله داخل کردن فنلاندیا و اسویچه ده و مثلا ایران داشتی وی خوزه بکارتی نه جبروی اوی و امریکا جی الوسته کتون دیجی ترکیه نگره مسئله روسیه ده جی yani belki Rusya'da bence tamam var fakat bu işlerde ko vega payada teda ya cihazda lüve bicibuna teslime rejime Suriye bakın bu yavet fazla avuk hatta yani payada reji ya cihazda reji bence var navciye konte da nam teslime rejime Suriye bakın Türkiye ve درجه ریشکرنه خو جوان الوست آباد. یعنی گر قناعت من ترکیه و ابکه بر روجاوا اگر tam 30 kilometre نباجی و السرهنه که اساسا پیک ورن و سوره عفو دعوه لیبوری نتکم برنامه و بلکی هی و دوام بکه پراسی من کلک زودتر از درکتبوما دوباره دعوی لیبوری نتکم و سرکفت نه باش بالاتر آوا گلک سپاس کرم که کوجبر کوته من نش کنان دو تهاتی بشتاری به برنامه جیبون از سپاسیات اتکم مالات آوا سپاس باز سرچاوا مالا باکر دور سپاس سرکفت تخواز بله کک بدران جیه کوتلیم بایی همه هم جوره دوام بکن از دوی نابره داد خوازم هنک تشتا جی پیوا دینم کوت بحث اوان جی بکی یعنی ترکیه ایرو او لجنه بلند اولهیه ملی güvenlik kurulu جوین اوان هبو ده پاشیه دا خویانیان ویسکی او کرن تیدا تکز دکن کو امه لگوری ریکفتنا نتوین یک بوی ماده پنجی و یکا امه وی مافیا خوب کار بینن امه تروریج از گوتناوان دبیجم امه سینوری خو دور بخینن تچد بیجی که کو کرم که دوام که كاكو وقت جي جارك دنا بيفا خود كرم كربو لها برايدة دولة قش لسر منفعات بابونن دولة مزن هم بيتر منفعات وان بيترن ومنفعات خود بيتر كارب بدن بيش برقو قوة وانان دبي واريد تو ناكوكي تو نيه و تو شكشي تو نه قوي قوري منفعات خود تبقرن لي وقتا قال ويد نرم منفعات دولت ترک تشتگ ایرو دبی بگوتنه ایک جمعه خویا دبی گد بی تب ملی گوان لقرولا وان تب سروکوماری وان و تب حکومت وان گل نشان دادن خود پر رادکشین و امیته کبنه و کس نکار قبول نکه و اوج اتلانتیکه هاتن و املورن و وکا گلکتش بله لا أسبر ندوي باورية دم يعني جبوتش هاد ندوي باورية دم نهاية أمريكا نوي تمامي جسوري در كذا بله ياجي دبي أمريكا غير ريال لبر تركا بقر بله
اگر وەک ترک دەبێژن 30 کیلۆمەتر ترک تەنێ نابێژن ڕۆژاوای فراتێ ڕۆژهەڵاتێ وێژی دەبێ و دەبێ حتا قامیشلۆ یعنی وەقتا أري. پەکیرێ دەدە حتا دفع حتاني ديركي دفع حتاني سينوري عراقي باشوور أري. سینۆرێ باشوور یعنی دێرک و قامیشلۆ سەراوی ئەز وا أري. دەرناهێکی دزانم أبزان أه، أزدرد ئەزانم وا دەرنا نێجیکی مەلێ أه. نهاکەکۆ ئیژا ئەز وەقتا لێت نەرم ها کارت تشکی نویسان کی دناوان و پەیەدێ و نەزانم پەژاقێ و نزانوانێکی ئیرۆ لە ڕۆژاوای کوردستانێک لەسەر سەردەستیێنن جواتە ئیدارە دکن قاشۆ ئیدارە دکن بوان را تێکیلێوان هەیە پەرات دووان سلەحات دووان بوان را دگەرە بوان را چۆڵانن جوان را لازمه یا دەبێ ئەv لازم بوونا وان ji holê rabe yanî dewleta Sûrî tiştێk Amerîkan di ser peyedê re dike dewleta Sûrî wê riyê bide Amerîkan û wê menfietê bide tev petrolê eger bide yê kare yanî pir zû karin hevalê xwe bifroşin lê ez wê ihtimalê nadimê gine İran di hêlwêya bideyê û ne yani müttefikê îro dewleta Sûrî İran û Rûsya wê bînê nade belkî de hikûmeta beşer bi serê xwe ba belkî ew bazar ve Amerîkan jî bikirana lê nev serê xwe ye ji ber girêdayî derek dinê ye ez wexta tînim cem hev gorî xwe ez dibêjim kî evêya wê nebe karî yanî di cîna de hinek wek tevliheviyekê derxe lê weke dibêje 30 kîlometre û ez ê herim û ez ê li wir cî çêkimê û ez ê wan ji wir derxînim niha vaya yek jî ji Amerîkan zêdetir jî yek jî dawiya PKK'yê li wir yanî wexta wan 30 kîlometre berjê daxînin 30,000 35,000 zarokê xelkê hatin û kuştin û eger çi bijît ber çava de digot em ê nîmetekê ji we re bikin belkî feqîr û fuqare nîmet negihaş wan penaber bûn bi çolak ketin lê hevalgirê wan menfietê wan tê heye hatina petrolê hatinê dinê bi wan re heye wexta vêya bibe ew jî ji dest der çi dimîne rêveberiya xweser kare derbasî cem Şamê be yani ihtimal karê bêje ez ê derbasî cem wan bibim ew ê çaxê jî Amerîkan ya dibe rahêle tank û top û çekê xwe ji wir derkeve û ya jî ji xwe re müttefîk lê dinê bibînin ew kî Kurd li dinênin wê çawa pêde bike yanî dixwazim vê bêjim Kurd li Rojava hinek bi Amerîkan re tune be Amerîkan dikare li wir bimîne ew ê rahil pil û pirtê xwe gerek ji wir derkeve ji wê bonê ez bawer nakim tiştekî wiha çê bibe karî yanî teşebbüs bibe hinek tişta Tirkî ji bo xwe re bi dest xîne Tirkî ji xwe di orta Rûsa û Amerîkaniya de em giş pê zanin pir dilîze wek ew wan li hember hevdû dixebitîne Tirkî jî wan li hember hevdû dixebitîne yanî bi kurtayîke ku ez ne duwê baweriyê de min tiştek Türk dibên 30 kîlometre wê herin vana jî wê dakevin jêr û Tirkê jî li wir bi cî bibin baweriya kurê ez nabînim yanî şertin were بله سپاس ez jî bi rastî ez qeneta xwe bêjim bibin jî ew ê Amerîka û Rûsya her du jî naxwazin aslında pir naxwazin yani dixwazin Tirkiye li ember hev bikarbînin ew ê her du jî ji bo ku gaza Tirkiye bistînin ew ê belkî îzna em bêjin operasyoneke bi sînor em bêjin min bîç
yan til rifat belki ciki wisa bêlin ku têkevne û Erdoğan jî derê bêje binê reyayî miletê Türk ji bo beka we ji bo ku Kurd diya xwe nebînin me em bi şev û bi roz dixebitin û dengê xwe jî bidin me wê wî jî bêje ez jî di wê baweriyê da me ez ne bawerim ku vê gavê Emerîka hazir e ku Rojavayê yanî Sûriye sax teslîmî Rusya û Îranê bike ez jî ne di wê qenaetê da me û ew kê Mezlûm Ebdî jî hebûn Mezlûm Ebdî dibêje em ê şerê li hember Daişê bidin sekirandin bi rastî ku hesede û pêşmerge şerê li hember Daişê bidin sekirandin ew ê Daîş dîsa bibe beraserê dinyayê ne Amerîka dikarin Amerîkalî dikarin li Washingtonê di navciyê xwe da bi rehetî razên ne dikarin Berlînî dikarin li Berlînê razên a bi rastî ev e yanî Kurd fedayîtiya dinyayê kirin lê dinya bi rastî pir zêde lê ji me Kurdayê ez di wê qenaetê da me belê bi min bernamekê xweş bû mala te ava ji bo ku tu beşdarî evkê bûyî gotinên te dawî hebin keremke gotinên minî dawiye ji xwe ez ev tiştê te çerçevak tu dibe ji bo Sûrî yanî tevayê di Rojavayê Kurdistanê mesela Türkiye çerçeva fire dest wek te difikirim yanî ez ne bawerim ew mesele wiha bibe bi milyar dolara yatırım li bira hatî kirin û tiştî jî hatî derxistin yek û perestîja Amerîkaniya di rojhilatan navîn de karî bê sifirê jî ji bo tiştekî were di wê bonê de ez ne bawerim te dibim tiştê dawiye ez dixwazim ez vê bêjim te tim carna tê gotin ji bo her milletî derbas dibin ev ê carê divê dermek pir zor em derbas dibin her tê gotin demek zor lê bi rastî ku di tevaya Kurdistanê de yanî hêviyê min in vana û rica min ji siyasetvanê Kurda heye barekî giran di ser millê siyasetvana de ye her çar beşa jî de weke millet em karibin li xwe bi xwedî derkevin her ge em karibin em li xwe bi xwedî derkevin ew ê karê me hêsantir bibe û em ê karê neyarê xwe zehmettir bikin hêviya me ji hemû siyaset û siyasetvanê Kurdistanê heye ya dawiye dixwazim vê bêjim û gelek spas belê ez jî spas dikim mala te ava ji bo ku te me neşkênan dû tu beşdarî vê bername me bûyî gelek spas ku eger kêmasiyê me jî hebin bira temaşavanên me li me biborînin ez dixwazim tiştekî têkim bîra di tişta têkim bîra temaşevanan taybet temaşevanên ku li Stenbolê rûdinên hevalên me pakê li Stenbolê wek panelekê li dar dixin Salih Welîzade nûnerê PDK Îranê Abdullah Gedo nûnerê NKS'yê û cîgirê serokê giştiyê pakê Qasım Ergün wek axaftvanin li Stenbolê sisiyê mehê sivê saet di çenda da ez wî jî bêjim saet di sisiyê piştî nîvro li avahiya pakê ku bi Tirkî divên qadin pazarê ew bazara sêrtiya Lûreyê li Lûreyê avahiya wan ez dibêjim panelek xweş ve ew ê dengek ji Rojava yek ji Rojhilat û yek jî ji Bakurê Kurdistanê bi hêviya ku Stenboliyên ku li me godarî dikin dengê me çewana beşdar bibin û ez dixwazim ya bêjim gelî temaşevanan em ê bernama xwe bi kulamek Seyda Mustafa Gazî em ê biqedînin xerîbim ez xerîbim em ê bi wê kulama wî biqedînin em car dinê divên rihê wî û temamê cangorî û
şehidên Kurdistanê bira şad ve em ê her ji bo doza wana em ê di nav tekoşînê davin, em ê wê ala wanî ku dixwazin li çiya û baniyê Kurdistanê dixwastin ku li ba bixin, heyek ku ji destê me bê em ê ji bo wî bixebitin ku em li ser welatê xwe ala xwe li ba bixin. Şev baş, bimînin di xêr û xweşiyê de. Baş gelek, gelek. Ez jî spas dikim, o ji bo hevalê teknîkê jî ez gelek gelek spas dikim. جت دوره لیوان چولا دنیا من بوی زندان جت دوره لیوان چولا دنیا من بوی زندان غریبم از غریبم غریبم از غریبم ببرم از تنه بینم یار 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 غریبم از بحالم غریبم از افدالم شو کزه بیدنالم یار دای بته السویمه وقتی باش شکستیمه دای بته السویمه وقتی باش شکستیمه غریبم از غریبم غریبم از غریبم دمرم از تنه بینم یار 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 غریبم از بحالم غریبم از افدالم شو کزه بیدنالم یار گاوا تتی